Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her cihê Allahê re bûn ku Rebbê alemê selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî xebatkar bê û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. 24 ê meha çila ji sala 2017 a roja sêşemê piştî nimêja eşayê li gundê Qerepê çê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa he dixwînin ji Riyadussalihînê. Ev jî kitabeke hedîsa ye ya Îmamê Newewî ya. Bi xêr dersek hedîseke qudsî ya ku Xwedê Teala ji Pêxember re aleyhîselatu weselam gotiye, Seîdê kurê Ebdulezîz ji Pêxember re aleyhîselatu weselam rîwayet kiriye, Pêxemberê me jî ji Rebbê xwe tebareke we teala rîwayet kiriye ku Xwedê Teala gotiye, Ya îbadî, gelî ebdê min, înnî herremtu zulme ale nefsî, Gelî ebdê min, min zulm li ser xwe heram kiriye û min ew di nav we de jî heram kiriye. Vêce hûn zulmê û neheqiyê li hevdû nekin. Yanî Rebbê alemê jî ya divê min zulm li ser xwe heram kiriye zulmê nakim. Ê wekî ku ez zulmê nakim, naxwe hûn jî zulmê nekin, ez li ser we jî heram dikim, hûn jî. Ey îbadê min, ji xeynî Ya îbadê min, ji xeynî yê min wî hîdayet kirî hûn bi temamî di dalaletê de bûn. Vêce hîdayetê ji min bixwazin da ku ez we hîdayet bikim. Yanî ê ku ez riya rast şanî wî nekim ew hemî li ser riya xelet in. Yanî ne ku ez rêya rast şanî însana bikim, ti însan bi zanebûna xwe nikare bikeve riya rast da. Qanûnê ku min şiyandin, dînê ku min şiyandin, pêxemberê ku min şiyandin ancak ew riya rast şanî we bikin. Hûn ji ber xwe ve bi em ê rê ne ji xwe re bibînin, ha wele li ba min riya rast ew e, ew ê dî bêne wele li gorî min riya rast ev e, ne wilo ye. Riya rast ji min bixwazin, min ji we re gotiye di wê rê de bimeşin. Ya îbadê min, ji bilî ew ê ku min wî têr kirî hûn hemû birçî bûn. Naxwe ji min têrbûnê bixwazin da ku ez we têr bikim. Yanî ne ku yê ku ez xwarinê bidimê de ez wî têr bikim, naxwe kes bi zanebûna xwe, bi qeweta xwe nikarê xwe têr bike, naxwe riziq di destê min de ye. Ji min bixwazin ez ê we têr bikim. Ya îbadê min, ji xeynî wî yê ku min wî bi cil kirî hûn hemû bê cil û tazî bûn. Vêca bi cilbûnê ji min bixwazin da ku ez we bi cil bikim. Yanî ê ku ez cilan nedimê de ew ê mênê bê cil. Ji min bixwazin deqen ez we bi cil bikim. Ya îbadê min, hûn bi şev û roj guneha dikin û ez jî temamî gunehan dixefirênim. Hûn şev û bi roj hûn bêemriya min dikin û gava hûn tobe bikin jî ez wa gunhê we efû dikim. Vêca xefirandina gunehên we ji min bixwazin da ku ez gunehên we bixefirînim. Yanî ti kêlîk namênê çi bi şevê çi bi roj ku însan em însan bêemriya Xwedê nekin. Lê belê wextê ku em efwa xwe ji Xwedê bixwazin, em tobe û îstixfarê xwe bikin, înşallah Xwedê Teala dibêje ez ê gunhê we bixefirînim, ev jî mizgîniyek e. Ya îbadê min, hûn nagihîjin wê çendê ku hûn bişên zerarê bidine min û hûn nagihîjin wî qasî ku hûn bikaribin feydê bidine min. Yanî gelê îbadê min ne hûn dikarin zerarê bidine min û ne hûn dikarin feydekê bidine min. Ne feyda we û ne zerara we nagihîjê min. Ya îbadê min! Eger pêşiyên we û paşiyên we yanî însanê beriya we û însanê bi şûn we ve jî û însên we û cinên we yanî însanê we û cinê we mîna dilê mirovekî herî muteqî bin ew tu tiştî di milkê min de zêde nake. Yanî dibê win însan ê çiwî û ê werê. Însan û cin win hemî Dilê we bi qasî dilê mirovekî muteqî bê kî ye ê ji Xuda tirs. Hûn hemî bi qasî wî Xuda tirs bijî bin, ev ti tiştekî li milkê min zêde nake. Mesela qencê însana kî ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Hûn hemû jî bi qasî wî muteqî bin ji Xuda tirs jî bin, ti feyda û ti tiştek li milkê min de zêde nabe. Wê dî bi eksa wê, Ya îbadê min, eger pêşiyên we û paşiyên we û însên we û cinên we mîna dilê mirovekî herî xirabtirê we bin, Ew jî di milkê min de tu tiştî kêm nake. Yanî di nav we de ên însanê pîs kî be, hûn hemû jî weke wî pîs bin, dilê we weke wî pîs be, ev ya jî di milkê min de ti zerarekê, ti kêmayiyekê nadê min. Yanî heger hûn e qenc jî bin, feyda qencbûna we nadê min û heger hûn e xirab jî bin, ti zerara vê xirabiya we nagihîje min. Ya îbadê min! Eger pêşiyên we û paşiyên we û insên we û cinên we di yek meydanê de kom bibin û daxwaza xwe ji min bikin û ez daxwaza her yekî bidimê, ew di milkê min de ji qasî ku derzî bikeve deryayê pê ve tiştekî kêm nake. Yanî win însan, cin, hemî li meydanekê hûn kom bibin û kî çi bixwaze ez bidimê de, Ew ti tiştî ji milkê min kêm nake. Ji xezîna min ti tişt kêm nake. Îla weke ku tu serê derziyê têxê behrê de û tu derxê. Ma ew derzî ava ku wê bi xwe re bênê, wê çi kêmayiyê wê li behrê bike? Tu kêmayî, tu tu ji behrê kêm nabî. Ha ev ya jî ji milkê min tiştekî kêm nake. Ya îbadê min! Bêguman ew emelên we ne. Ez ji bo we dihilênim û dihesibînim. Paşê jî bê kêmayî mukafata wan ez ê dê bidime we. Vêce kî ji we xêr û başî dît bila hemdê Xwedê bike û kî rastî tiştekî din hat ji xwe pê ve bila tu kesî ji tu kesî gazina neke. Yanî vî emelê we yê dinyayê bê we çi kir Heger qencî heger xirabî. Ez ê ji we re hilênim û gava hûn hatin huzûra min roja qiyametê ez ê mokafata wê ez ê bidime we. De heger we we mokafata wê we xêr dît we cennet dît bila hemdê Xwedê bikê. Heger we ne cennet dît we xezeba min dît we cehnem dît we ezab dît bila loma ji xwe pê ber kesî dî nekê. Lewra bê kê çi kiriya roja qiyametê ew ê netîca wî bibînê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê.